Savaşa hayır, barışamaz şimdi. Partiya Herêmên Demokratîk DBP meşa ji bo azadî û çareseriya demokratîk du rojberê li Amedê dest pê kiribû û îro li Enqerê dawî bû. Di vê meşê de kesên ku ji Amedê hate Enqerê yek ji van jî rêveberê Komeleya Malbatên Şehîdan ya Amedê ango Meb ya Der Mehmet Emîn Kiliçê ye. Kiliç radigîne ku Kurd heta ku bigihîjin mafê xwe dê ev hewldanên Kurdan jî ti gav dawî nebin. Lê gazîncê Kiliç ew e ku vê sîstema Tirkiye ne mafên mirovan ne jî Kurdan nas dike. Li Tirkiye demokrasî, hukûqê insanê, mafê mirovê û wekhevî qet nemaye. Sistemekî bêojdan, sistemekî zalim, sistemekî hukûqa nas nake, mafê mirovê nas nake îro li Tirkiyeyê pêşketiye û hakime rûniştiye. Kiliç balê dikişine ser dawiya Saddam Hüseyin û Beşar Esad û radigîne ku her ikî mafên Kurdan nedîtiye û nedaye dawiya wan jî baş nebûye. İqtidarê re bang dikim. Ma tu dora xwe, welatê dora xwe nabînî. Tu çi qasî zilmê bike, tu çi qasî şiddetê bike, tu bi qasî wa dîktatorê rojhilata navîn nake. Rejîma Sûrî Esed kî bar dikir ku were qulbandinê. Binerin bi awayekî wisa hate qulbandinê bi hêsanî îro kes nizane bi ku ve reviya çû. Hê xwe neanî wê astê werin bersiva insana bidin, bersiva vî milletî bidin. Ev milletê hem mafê xwe bi demokratîk jî dixwaze. Armanca vê meşê yek jî ew e ku mafê Kurdan di warê çand û ziman da were dayîn. Li ser navê lêkolîna ziman û çand ya Mezopotamyayê Murat Aydın beşdarî vê meşê bû. Aydın dixwaze ku desthilatî êdî mafê Kurdan bide. Dibêjin Kurd hene, Kurd hebin zimanê wî jî heye, dîroka wî jî heye, ernîgariya wî jî heye, lê belê mafê wî tune ye. Rewşekî wisa sosret derdike ortê. Em jî dixwazin tam viya bidin ji holê rabikin. Halê hazir hikûmet, pergala komara dewleta Türk hêna li gorî zihniyeta berê tev digere. Sayın Öcalan ben hazırım diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hêcayê diyarkirinê ku hevserokê giştî yê Dem Partiyê Tuncer Bakiranc li vê derê bangî desthilatdariyê kir û got Öcalan dibêje ez amade me lê hûn çi dikin. Bakiran di qisedana xwe da du rojnamevanên ku li Rojava bi dronên Tirkiye hatine kuştin jî şermezar kir û got hûn li Rojava bi firandina bi dronên siyah û îhayê vê meselê nikarin çareser bikin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.